Stodya RK Azadiya Rojavayê Kurdistan êvar baş temaşevanên hêja em bi hêvîna ev berf bi xêr û xweşiyê bi ser we de werê. Wek em zanin jî gelek sermaye jî lê bes em bi hêvîne bi xêrîk bê. Em ê dest bi geşta xwe bikin lê di destpêkê de fermo sernûçe. Nêçîrvan Berzanî, helwêsta Bexdayê li beramber rewşa penaberên Sûriyê rexne kir. Ji bo lihevanîna Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û Partiya PYD'ê civînên li Hewlêrê berdewam in. KCK piştgiriya civînên di navbera Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û PYD'ê de dike. Bi sedema barîna berfê eleketrîk li piraniya deverên Rojavayê Kurdistanê hat birîn. Vexwendina welatên wê beşdarî Cinêfa di dwa bibin heta niha bi temamî nehatiye zelalkirin. Koalîsyona Sûriyê wê serdana Moskow bike. Dubare silav. Serok Wezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Berzanî helwesta hikûmeta Bexdayê li beramber rewşa Sûriye û penaberên Sûriyê yên li Iraqê rexne kir. Serok Wezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Berzanî di hevpeyvînekê de li gel Kenala El Erebiyê helwesta hikûmeta Bexdayê li beramber rewşa Sûriye û penaberên wê yên li Iraqê rexne kir û got, Iraq xwe ji berpirsiyatiya li hember penaberên Sûriyê yên li Iraqê didizê û pirsa penaberên wek kêşe qebûl nake. Her wiha Berzanî eşkere kir ku hejmara penaberên Sûriyê li Herêma Kurdistanê gihiştiye 250,000 kesî û got Bexdayê 10 milyon dolar bo penaberan terxan kiriye lê ez bawer nakim ku hemû ji wan re hatibê xerckirin. Her wiha Nêçîrvan Berzanî çûna ciwanên Başûr ji bo nav komên îslamî yên radîkal li Sûriyê de jî axivî û wiha got, Em hewl didin bizanin ji ber çi û çawa ew diçin Sûriyê. Li bajarê Hewlêrê Perlementara Serbixwe ya Perlementoya Tirkiyê Leyla Zana û Şaredarê Amedê Osman Baydemîr bi şandeke Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê re civiya û di civînê de şandeya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê çend daxwaz di rêya her du kesayetên re her du kesayetan re ji Partiya PYD'ê re şandin. Piştî ku nakokî û problem di navbera her du encûmenên Kurdî, Encûmena Niştîmaniya Kurdê Sûrî û Encûmena Gel ya Rojavayê Kurdistanê bû dîrokek dûvdirêj, bi sedema nêzîkbûna Kongira Cinêfa di duan, êrîşên li ser deverên Kurdî di vê dema dawî de tên kirin, her du encûmenên Kurdî hewl didin bi kar û xebat ji bo nêzîkbûna her du aliyan û yekrêziya Kurdan. Ev e demeka parlamentera serbixwe ya di Parlamentoya Tirkiya de Leyla Zana, Şaredarê Amedê Osman Baydemir xebatê dikin ji bo navberiyekê di navbera her du encûmenan de bikin. Leyla Zana û Osman Baydemir bi şandek Encûmena Niştîmaniya Kurdê Sûriyê re civiya. Di civînê de çend daxwaz di riya her du kesayetan ji partiya PYD re şandin. Û piştre wê bi PYD'ê re jî bicivin. Di civîna doh de Skirtêrê Partiya Pêşvero Ebdulhemîd Hec Derwîş, Skirtêrê El Partî Ebdulhekîm Beşar, Skirtêrê Partiya Yekîtî Îbrahîm Biro, Cîgirê Skirtêrê Partiya Yekîtiya Demokrat Mustefe Meşayix, Skirtêrê Partiya Azadî Mustefe Cuma amade bûn. Qonaxên ku Encûmena Niştîmaniya Kurdê Sûrî destnîşan kir ji bo ku karê siyasî yê hevbeş di navbera her du aliyan de bike ev in. Baweriya ku di navbera her du encûmenan de nemaya divê vegerînin. Ji bo vê yekê divê PYD daxwazên Encûmena Niştîmaniya Kurdê Sûrî bi şêweyekî nivîskî qebûl bike. Heger PYD ev daxwaz qebûl kir wê derbasî qonaxa duwem bibin û wan daxwazan cîbicî bikin. Heger xala duwem pêk hat, wê karê siyasî bi hev re bikin. Û li gor zanyariyan hin ji daxwazên Encûmena Niştîmaniya Kurdê Sûrî ji PYD'ê ev in. Ku PYD'ê helwêsta xwe li hember rejîma Sûrî eşkere bike û wan têkiliyan ji Kurdan re zelal bike. Her wiha Encûmena Niştîmaniya Kurdê Sûrî daxwaz kir ku komîta ji bo lîkolîna li ser bûyerên Amûdê û gundên Til Xezal ya herêma Kobanê were avakirin. Û yek ji wan daxwazan ku hemû girtiyên siyasî yên di zindanên asayîşa PYD'ê de ne bên berdan, ku li gor berpirsên Encûmena Niştîmaniya Kurdê Sûrî hejmara wan nêzîkî 50 girtiya, piraniya wan ji Partiya El Partî û Partiya Azadî ne. Her wiha rê li pêşiya partiyên siyasî negirin ji bo ku çalakiyên xwe yên siyasî bikin. Encumena Niştîmaniya Kurdê Sûrî di dawî de dibêje ku heger ew daxwaz pêk hatin wê her du encumen karê siyasî yê hevbeş bi hev re bikin. Ji aliyekî din ve Hevserokê Partiya Yekîtiya Demokrat PYD Salih Muslim diyar kir ku her du encumenên Kurdî, Encumena Niştîmaniya Kurdê Sûrî û Encumena Geliya Rojavayê Kurdistanê li ser zindîkirina Desteya Bilinda Kurdî li Hewlêrê hatin ba hev û got, Ev gaveke dîrokî ye. Ji ber vê yekê Muslim spasiya hewlên Partî Demokratî Kurdistan û Partî Karkerê Kurdistan kir. Hêjayê em li bîr bînin ku civîn di bin çavdêriya Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî de ne û Leyla Zana û Osman Baydemêr wek navberînkar rola xwe wê berdewam bikin. Hevserokê Desteya Rêveberiya Koma Civakên Kurdistanê KCK'ê piştgêriya da wan piştgêrî da wan hewlên ku ji aliyê Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî û Parlamentara Serbixwe Leyla Zana û Şaredarê Amedê Osman Baydemir têne dayîn ji bo lihevanîna aliyên siyasî yên Kurd li Rojavayê Kurdistanê di derbarê wan hevdîtinên û civînên ku li Hewlêrê tên lidarxistin. KCK'ê di daxuyaniyekê de ragihand ku ew bi temamî piştgêriya xwe ya siyasî ji bo lihevhatina di navbera PYD û Encûmena Niştimanî ya Kurd de pêşkêş dikin û got, Em gel wê yekê ne ku Kurd di bin îradeya Desteya Bilind de beşdarî Kongreya Cinêfa Do bibin û got eger Kurd bi şêweyekî hevbeş rêveberiya demkî xurt bikin wê roleke mezin ji bo çareserkirina pirsa Kurd were pêş. KCK li aliyekî din got ji bo ji ji hev nêzîkkirin û hevdîtinên partî, tevgerên Rojavayê Kurdistanê, Partiya Demokrata Kurdistanê û pkk roleke mezin û berçav lîstin, ji ber vê yekê jî em hêvî dikin ku encamên baş ji wan kedûlevhatinan derkevê. Berê temaşevanên hêja ser va hevdîtinan û civînan bi Perlamantara Tirkiye Leyla Zana û Osman Baydemîr li vê dê Mamosta Mistefa Cuma Sekreterê Partiya Azadî û Siyasetmedar Mereya Amede li stûdyoyê. Tu bi xêr hatî mamosta. Xêra Xweda li te be spas. Belê mamosta wek em dizanin Leyla Zana û Osman Baydemîr lêre ne bo bi şandekê ji civî ji encûmenê. Bicivin, dicivin û dixwazin bigihên tişkî bo levhatinekê bikin. Ew jî navberiyê dikin ev herdu kesayet di bin çavdêriya Serok Mesûd Berzanî de. Belê hûn tişkî zanin ser planê wa ew dixwazin bigihên çi? Belê. Spasiya te dikim û silav ji xelkê me re di vê sermaha de. Înşallah. Ev zehmetî û ev dijwarî ser xelkê me re derbas be û em dikaribin bi rastî hev re bigin biryarekî hevbeş ku karibin ji rojê pêş re wez'ê Kurd baştir bibe. Bi rastî xwişka Leyla Zana û mamoste Osman Baydemir berî niha jî carekî hatin Kurdistanê û serokreş gotibûn dixwazin Wez'ê Kurdê Sûriyê serrast bibe, divya no pêwendî navbera her du encûmanan baştir bibe bi rastî. Hevdîtinek bi wan re çêbû berî du roj. Me pênc partî hebûn. Tiştê çêbû heta niha ne bi navê meclîs e, bi navê va partiya ye. Ji ber çi mamoste? Ew tertîba wa ye, nizanim, belê bi navê va partiyan wek pênc partî bi wan re rûniştin. Me got jî yanî ewa wextê bi navê encûmen bê divê li wir wefdek xwe çêkin, şandek xwe çêkin. Mumkîn em têda bin, ne têda bin, xêrî me têda be, ne têda be. Li min niha pênc partiya re çêdibe. Bi rastî her du kes dilxwaz in. Dilê wan li ser pirsa kurdî ye, li ser pêşketina pirsa kurdî ye û dixwazin weza Li Rojava serrast bibe. Xwişka Leyla yanî wilo daxuyanî got Rojava îro wek dergûşa Kurda ye. Divê baş lê bê nêrandin û em dikarin biparêzin. Û Kurd heku karibin xwe ava bikin. Di vê qonaxa ha de mumkîn e Rojava ji berî Bakur jî serfîraz bibe, rezgar bibe û dibêje yanî belkî piştî wê ji bo me jî baştir be. Mueked e yanî gotin ne xelat e. Lakin gelekî wilo dilxwaziyekî zêde bê ku meriv bêje li erdê çi çêdibe, Ew dilxwaziya zêde yanî merov nagînê hevdu. Çiqas dilxwaz be, çiqas û xwişkek delal e bi rastî. Her navê wê tê gotin Kurd pê serbilind dibin. Qîzek gelek delal e. Lakin ez karim bêjim me wez'ê Rojava baş zelal kir pêş wana. Madem a tê xwestin îro pêwendî li gel PYD'ê. Belê. Ew PYD ku em ê pê re têkevin PYD pêwendîkî nû, ew PYD ta niha jî di xelatê de ye. Me wilo got. Ta niha di xelatê de wez'ekî tarî ye, nayê naskirin PYD çi dike yanî. Ev canib dê bê naskirin. Baş e em hemû dizanin pêwendiyê wan li gel rejîm. Bes dibê ji me re bêjin yanî heya çi dereceyê ew pêwendiyê wan li gel rejîm? Çi soz dane hev? Çi îtifaq heye? Çi li navbera wan nivîsandî heye ya nîne? Rejîm çi ji wan dixwaze? Ew rejîm çi dixwazin? Baş e yanî ev xeletiya ku xîlalê sal û çar man ku çek rakirine. Her zor li xelkê bûye, her kuştin bûye, her girtin çêbûye, her însan hatiye kuştin. Belê, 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 belê. Bi rastî jî heko bêjin tiştekî me li gel rejîm tune, em ê bê bi xatirê we û em ê rabin. Yanî ev mesele çênabe ser me re derbas be edî. Wek ku em dibêjin va em li îtîlaf in. Em fedî nakin, em dibêjin em çûne îtîlaf. Kîja derece hûn qebûl dikin peywendiya wa bi rejîm re? Na, bi rejîm re zelal bikin, em ê li ser bisekinin, em ê zanibin ka çi kirine, çi dikin û çi ji wa tê xwestin ku em zanibin tê de dengkirinê bikin. Wa tê bêjin na tiştek nîne, ji xwe ev nema. Ev dîtinê we berî du roja mamosta çawa bûn? Tu çawa tê ji me re dinirxînî? Yanî te got îştixalê xweş xweş in, her kes dikare îştixalê xweş bêje. Lê bes heta kîja dereceyê tu dibêjî were tetbîq kirin? Di vî warî de bi rastî hinek kêmaniya Encûmena Nîştimanî Kurdî yê me hemû heye. Ji ber di warê rageyandinê de em gelekî li paş in. Ê wana çend qenalê wan e televîzyonî hene û 24 saet û her şîroveya xwe didin xuyakirin bi nisbetî Rojava û bi nisbetî her meseleyekî siyasî. Ê me werga nîne. Ê me ark heye carna em ser deng dikin, Rodaw carna ser deng dikin bes vaya ne kafî a me bi xwe nîne. Belê. Di vir de. A partî û a encûmen. Na na a encûmen. A encûmen nîne. Tişkê encûmen nîne. Tu çi dixwazê bigihênê di encûmen? Belê ez dixwazim di warê rageyandine de encûmena nîştîmanî kurdî jî wez'ê wê yî rageyandin û ji alê pera û ji alê çekdarî û ji alê her warekî de divê wek ê wa ba. Divê ne kemtirî wa ba. Çê nabe tu karê hevbeş bi hev re bikî terefek çek di rûyê te de rakirê dibêje were ez tem birê hevdu ne û dixwaze û berî daye te. Eva çê nabe eva ya. Bele eva aliyê çek jî mamosta we danîbû di nav merca de hûn guftûgo bikin. Ez dixwazim nas bikim wê çawa bên ha yanî ji nahiya çek ve. Hûn ê bi hev re bin ne bi hev re bin wê ew tenê be rajin silah wî hûn ê YPK ke nû çê bikin çawa bê? Na ez dibêm yanî li cem me vaya. Baş hate naskirin û xuyakirin wek partî me bi hev re dengkirin kiriye. Em dibêjin divê çekdarên ew em hêzek, hêzekî çekdar ê Encûmena Nîştimanên Kurdî jî hebe û wê çaxê em ê me û ê wana bi re tevlî hev dibibe bi rêveberiyekî nuh, wîsarna nuh, bi navekî nuh wê çaxê Yanî yek bipirse em ê bêjin wela durist e îcar lê yanî em wek hevdu ne wê çaxê karê hevbeşî wê bi serî bibe. Bes bê wilo bi qenaetê min ti carî lîsk dibe ser me re derbas nebin û ti carî ne mumkîn e ew karê hevbeş durist çê bibe wextê tu wî ne wek hev bin. Tu zeîf û ew xurt wê a wî li ser te bê meşandin. Divê qebûl kê. Heta niha wê qebûl nekirê. Ji rêya rê de qebûl nekirê. Ji rêya rê de. Ez dikarim sê partiyan bi kêmanî bi nav bikim ino çekdarê xwe çêkirin. Belê. Ê me çêkir, el partî çêkir, yeketî çêkir. Bes her PYD di rûyê me gişa de rabû em menع kirin. Em menع kirin ku bi serî bibe. Baş e ji bo berakujî nebe me ev mesele sekinand. Lê lê di warê dî de çênabêje PYD teferrudê bike di her mewqeekî de û di her warekî de wek xwe bike. Wextê wek xwe kir Yaxê em ê ji te re bêhilin, ê me me qebûl bikin opozîsyon û win jî herin bi tenê xwe îdare bikin. Hûn çima tên cem me, çima ji me dixwazin em bi hev re bin. Herin bikin tenê xwe û em ê li we binêrin ji xwe re, em ê xwe bikin opozîsyonek di rûyê we de, bes me qebûl bikin opozîsyon, we jî qebûl nakin. Ji ber her yanî rexneyek siyasî me kiriye ya muqabilî wê yek hatê girtin ya hatê kuştin yanî. Va çênabe yanî. Baş e hevalên va partiya ji bo çi di hepsê de ma ev ev xortên va partiyan. Kes ne yanî diz in, mana siyasî ne, partiya de kar kirine, heye ji wana emrê wan 20 sal û 30 sal. Hevalê me yî endamê komîta me yî siyasî, lijna me yî siyasî girtiye li cem wan. Ma vaya çekdar e, ma vaya yanî çûye dizî kiriye wela însanek siyasî ye. Dibêje siyasî li cem me nînin. Lê ev han çi ye? Ev kesê hanî ku endamê lijna siyasî ya hizbekê çi ye? Yanî ev rîsk bira nebe. Ez dibêjim qesdê min ji vî mewdûa gişî. Birayê me PYD qebûl dikin ku xeyrî wan heye ya na? Wextê qebûl bikin xeyrî wan heye, em wê çaxê bi hev re dikevin guftûgo, em ê bikin îtîfaqekî serrast û ne wek carê berê. Baş mamosta, qebûl kirin hûn giyan îtîfaqekî serrast. Wê wext wê demê mewqifê we ji hevpeymanê wê çi bê? Îtîlafa Sûriyê wego hûn zanin hûn ê bibin wego li aliyê beşekî îtîlaf lê dinere nêzîkî rejîmê. Belê tu yanî ez dibêm wextê ku em gihîştî îtîfaqekî ji nû ve ji vî şeklê hanê wê li cem îtîlaf jî belkî lêveger çêbibe ji ber mana xwe PYD ji mewqî'ê rejîm dertê tê mewqî'ê muarada. Belê. Ku tê wa çêbû ez dibêm bel cem wa jî bê qebûlkirin. Lakin ê me dibînin baş e heko ew ne meqbûl bin bira me texwîl bikin Encûmena Niştimanî Kurdî bi navê Kurda gişî li Cinêf û li Îtîlaf û her warek siyasî wê wî karê han bike. Ma ma şerta ana ewqa partiyê me hene jê çendek hene çûne bi navê encûmen. Em partî gişt neçûne. Bira ew jî qebûl dikin wek partîkî Kurd hinek ji ber me ve diçin vî karê ha dikin bira bê qebûlkirin. Ez dibêm mesele gişî di di wî aqilê siyasî ê ku yanî xwe xwe daxistê û warê kar û dibêje ez tenê û ne xeyrî min. Ev xeletî ye. Wextê xeyrî wî bê qebûlkirin wê xeyrî wî jî wî qebûl bike. Ez dibêjim her tişt îmkan heye serrast bibe û Encûmena Niştimanî Kurd îro endameke di Îtîlafê de Encûmena Niştimanî Kurd wê biçe Cinêv. Tu şek tê de nîne yanî wê biçe Cinêv. Bes PYD heya niha ne mumkîn e. PYD wa şandekî Îtîlaf lê re bû me dît berî du roj dibêjin bira xwe biguherin. Bira ser erdê xwe bike, emeliyên xwe biguherin. Çê nabe wela bi dev ez dibêjim va ez ez muaradê re me, ez dijî Beşar el Esed im. Bes bes li erdê ne wa ye. Yanî bira ev lîst nebe, ev lîst nebe. Aliyê Cinêfê me bêhtir guftûgo bikin ser aliyê Cinêfê. Wa gonza hûn li aliyê hevpeymanê ne, PYD li aliyê Heyet Tensîqa bi nerîna te nêzîkbûna we ne wek lêxistineke yan birîneke ji va welaata re, welaatê we her du aliyan. Ê wela rast e. Rast e. Me dixwest bi rastî Kurd hemû li cihkî bana. Yanî yanî mixabin partîkî Kurd jê tê xwestin ji Heyet Tensîq derkeve di Encûmena Nîştimanî Kurdî de bimîne qebûl nake ji Encûmena Nîştimanî Kurdî dertê û diçe li Heyet Tensîq dimîne. Ev xelatiyakî stratejî ye di warê kurdayetiyê de. Xeyrî wan jî wilo û PYD jî wilo. PYD wextê îtîfaqiya Hewlêr pêk hatê ji bo ez bînim bîra xelkê xwe jî wê çaxê hat gotin. Ya PYD ev îtîfaqî bi serî bibe ku hat tewqî'kirin piştî wê divê win însîhab bikin ji heyeta tensîq. Û însîhab nekirin. Ê me jî wek Kurd te dî yanî hinek partiyê me di meclisa Sûrî de hebûn însîhab kirin ji bo xatirê ku a Kurdî bi serî bibe. Kurd wek kutleyekî bi hevdu re biçin cîkî. Em ne tek tek û ji bo lîstin serê me nebe. Mixabin ê wana mana teba heya niha jî. Ev jî yek ji mişkilê opozisyonê ye bi rastî. No îtîlafa Sûrî tê naskirin li ber navnetewî no ew a meqbûl e, ew a wê daweyî Cinêv bibe. Û heyete tensîq piştî yanî hevdîtina me li gel nûnerê hikûmeta Brîtanî û li derva hevalê me Doktor Hekîm Robert Fordî bû xeyrî wan yanî yanî tertîbek dewlî heye tê naskirin ino biraderê me PYD hey ji ber ne di îtîlaf de ne hey li wir naçin. Dirê heye tensîq de mumkîn e heye tensîq tertîba xwe ji xwe re bike, hekû yekî ji wan bi xwe re bibe û dibe meselekî dî yanî. Lakin ne bi navê Encûmena Nîştimanî Kurdî ne tevlî kutla Kurdî çêdibe. Fe ême em dibînin bi rastî xwezî Kurd dikaribana li ser erdiyakî nû ji xwe re xwe ava kiribana wê hêza wan zêdetir ba. Mamosta ser erdiyak nû em bêjin îtîfaqiya Hewlêra nû ya ya dua. Wek em zan êwa win ehzab in yanî. Guftûgoyên wan gihane alîna aliyê şer, nakokiyê wan zêde bûne. Yanî gihane wê dereca nefsî, saykolojî, şexsî piçekî yanî nema karin li hev binerin û li hev bicivin. Ji bo Tifaqîya Hewlêrê çima win kesayetne nû nadeynin? Me ji aliyê hizb herek li aliyê xwe yê hizbî bimêne lê bes bo wê win kesayetne nû deynin. Yanî kesayetne wek ku ez ji te re bêjim teknoqrat, ku ez bêjim roşenbîr ew gelek hene. Bo çi ji bo yanî wek tişkî nû çê bibê ne miteelliq bi van nakokiyan. Ê belê yanî mumkin e dirust bê adeten yanî li nav dewletên ku wextê problemê wan zêde dibin û mîsal karim Libnan bînim gelekê caran ne partî anîne ne ew siyasetmedar anîne hikûmetekî teknoqrat çêdikin ji bo ku îdara şixul bibe yanî. Ji ber di warê siyasetê de hinek partî yanî carna li xwe nabînin ku dikarin yanî xwe bidin alîkî yan yan li her cî nebin û eva bi rastî jî yanî problemek e ji bo pêşketina karan. Lakin xwişka min ez dibêjim Îtîfaqiya Hewlêr Ê zemenekî bû, ê wextek bû, ê demekê bû, berî sal û çar meng bû. Hinkî wext ser re derbas bûye. Tertîbatê ku wê çaxê me karibû hevdu qebûl kiriba, ez dibêjim ewa niha nema tê qebûlkirin. Divê tişkî nuh bê. Ew tiştê nuh cem me ti xelatiyê em nabînin, heko kesnên serbixwe dikaribin tê de hebin. Heko em komîtekê jê re çêkin ji bo birêva bibe vê meselê, tu mişkîle nîne. Kes ne mumkîn e kes ne hebin di warê rêvebirê de ji her yekî siyasî çêtir zanin bin vê meselê kar bikin. Em hêvî ne tu me re li vir amade be mêdî se vegerin aliyê te lê bes em ê niha herin navberekê mêdî se vegerin mamoste. Veguhestina alîkariyên xêrxwazî ji bo penaberên Sûriyeyê di hundirê Sûriyê de ku biryar bû ji doh ji Balfirgeha Hewlêrê ber bi Balfirgeha Qamişlo ve bi rê biçê, hat paşxistin. Komîsyona Bilind ya Karûbarê Penaberan ya bi ser Netewên Yekgirtî ve di xwaniyekê de got ku li ser malpera wê ya fermî hatiye belavkirin, ew alîkarî biryar bû di roja pêncşema borî ji Hewlêrê ber bi Qamişlo ve bihata veguhestin. Lê ji ber sedema siqayê û barîna berfê li Barfirgeha Qamişlo, şandina wan alîkariyan hat paşxistin. Komîsyona Bilind ya Karûbarê Penaberan tekez kir ku ew nikare demeke nû ji bo şandina wan alîkariyan diyar bike. Ji ber ku ew girêdaye bi seqayê ve li Sûriyê. Hêjayî gotinê ku balfirgeha Qamişlo hatin û çûn di hundirê balfirgehê de 48 demijmêran ji ber barîna berfê rawestandibû. Bi sedema barîna berfeke zêde li Rojavayê Kurdistanê, elektrîk ji piraniya bajar û bajarokên û gundên Rojavayê Kurdistanê hat birîn. Li gorî karmendekî kargeha Swêdî ya elektrîkê got bi sedema barîna berfê têkçûnek di enefatên ber berhemenanîna elektrîkê de derket û di encam de elektrîk li ser deverên Rojavayê Kurdistanê hat birîn. Ji aliyekî din ve gelek çalakvanên Rojavayê Kurdistanê ji bajarên cuda yên Rojava ji erkê re eşkere kirin ku bi sedema barîna berfê gelek têlên elektrîkê hatine birîn û ji ber wê yekê jî Elektrîk ji gelek cihan hatiye birîn. Li bajarê Qamişlo û li taxa Qenat Siwês birîna elektrîkê bûye cihê nerazîbûna welatiyan û bi vê sedemê xelk emrazên din bi kar tînin. Zanyariyên bêhtir di vê raportê de. Birîna elektrîkê li ser welatiyên taxa Qenat Siwês ya dikeve başûrî bajarê Qamişlo bi demjimêrine dirêj bûye cihê nerazîbûna her welatîkî li deverê. Taxa Qenat Siwês tê nasîn yek ji wan taxên belengaz û hejar ku ta vê gavê piraniya malê wan ji kelpîç û heriyê ne. Wiha me çend hevdîtin bi hewlatiyên wê re kirin li ser vê elektrîka ku tê birîn. والله كهرباء القناة السويس تقريبا شبه معدومة يعني معدلي قوتي قناة السويس خلال هر سري دوزده ساعتا قي ساعتك يا تي ناي او ساعتا تيجي ويربك ساعتي قد بكن ويربك ساعتي ويبدن حتى قو ساعتك طبقين يا نا طبقين يعني بحكم انه نينا كهرباء اب اولا. ثانيا طبعا هناك مسؤولية كهرباء راجعة عندن انه سببها انه شما قناة سويس بالذات وضعية هناك معدومة دون انه وكا عنترية جرنكة ميسلون. خاصة بشكل بحر طاقتنا نهائيا يعني. دبيجن دبي مادة فيول تني. طيب برسامة جواناكي ما هم مادة فيول قش قناة سويس هني رنينا. من حالة علاية وضع الكهرباء عند Ez welatiyek ji taxa Elayê me û rewşa elektrîkê li taxa me pir zehmet e. Demjimêrekî tê û deh demjimêra nayê. Eger ne ji dînameyên elektrîkê bê em ê bê elektrîk maba. Li hemî taxê din wek wek Enteriyê û Meyselûn û Qudûrbek elektrîk heye lê mixabin ji ber ku Elayê nêzîkî taxa Qenat Swês e em jî bê elektrîk in. ما في كهرباء نهائيا. Lê ji alîkî ve piraniya va hewlatiyan li bendî elektrîka dewletê namînin. Hin ji wan dînamoyên elektrîkê ji xwe re bi kar tînin û hin ji wan betariyên trombêla ta ku hinekî ronahiyê bibînin. Ev çend rojê me karebe me nedîtiye. Rojê belkî saetek tê belkî nayê û wa hûn dibînin di şixulê me bûye bitarî û bitariyê bê û bêne û karebe nîne. Got karebe tê jî 170 ye 160 e û karebe nîne. Tiştek pê nakeve. Heta cihazê me ê şehn jî pê nakeve. Mecbûr im herim dagirim. Û germbûna me hemû ser karebe û karebe nîne. Nizanim Qenat Swês bi carek karebe hê me nedîtiye teqrîben. Saetekê tê yan nayê û xuta tê jî qutequt tê. Ela 20 deqa tê nîv saetê qut dibe ew saetekê tê me û bi saetan nîzamî ji me re nayê. Tevlî birîna elektrîkê bi demjimêrine dirêj li ser hewlatiyên taxa Qenat Swês di heman demê de serma û berf. Ji bo bernama Ark, Candar Şernexî, Qamişlo. Belê Qamişlo spî bûye û elektrîk jî nemaye. Niha jî ser hêla telîfonê Ehmed Sofî peyamnêrê Arkê bi me re ye ji Dêrikê. Dem baş Ehmed. Dem baş xwişka Buhar. Ehmed rewş li Dêrikê çawa ye? Ew jî elektrîk tê birîn li wir? Belê xwişka Buhar elektrîk ev e zêdetir ji sê roj heta çar roja Dêrikê bi yekcar tune elektrîk. Belê. Di ew stûniyên elektrîkê li cem gundê Girdiyaretê Ebasa rûxeha neketine û ew şerîtê wê jî hatine birîn. Di egera wê de her wiha li bajarê Dêrikê bi xwe jî gelek şerîtên kehrebê ew têlên wa qetiyane. Ji ber wê yekê ev e zêdetir ji çar roja ye di vê sir û seqema henê de elektrîk ji Dêrikê hatiye birîn. Kes vê kêşê çareser nake, kes xwe nade ber Ehmed. Ew stûnên ku li cem Girdiyaretê Ebasa hatî de birîn îro ew yê ku li navenda elektrîkê kar dikin li Dêrikê pê ve çûbûn ji ber çareser bikin lê ta weke niha deqa ku niha diaxivin jî hê elektrîk ji Dêrikê biriye û ew pirsgirêk çareser nebûye. Baş ev sê çar roj kehreba hatiye birîn xelk çi dikin? Bi rastî yanî birîna elektrîkê ji Dêrikê gelek nexweşiya peyda dike. Ji ber berûva jî bandora wê li birîna avê jî dibe. Av jî ji hinga ku elektrîk hatî birîn av jî ji Dêrikê hatiye birîn. Her wiha kêmbûna mazotên tunebûna gazê bi yek carî li Dêrikê bi ev e zêdetir ji 15 heta 20 roja gaz jî li Dêrikê peyda nabe û mazot jî yê ku peyda kirî ji xwe re bi hindikî heye. Ji ber wê yekê rastî rewş gelekî nexweş e di vê vê sira henê de. Ji ber çi mazot kêm e li wir Ehmed? Wek hûn dizanin mazot li deverên dî pir e. Li Dêrikê ji ber çi kêm e? Mazot. Mazot li Dêrikê jî peyda nabe. Eger peyda bibe bihakî giran e. Yanî lîtra mazotê 115 wereqê Sûrî yan jê hinek jê bi 75 wereqa û dema ku tê jî tu Medînê dor zêdetir sed tembêla li xwe hev sekinin heta ku karimin mazotê peyda bikin. Bi kêmasiyê mazot li Dêrikê li hemû bajarê Kurdan jî Rojavayê Kurdistanê mazot peyda nabe. Belê zor spas Ehmed Sofî peyamnêrê Arkê bi me re bû ji bajarê Dêrikê. Bi barîna berfê xelkê Rojavayê Kurdistanê kêf xweş bûn lê kêfa wan neçû serî bi birîna têlên elektrîkê û girtina dibistanan. Û li bajarê Tirbespiyê xelk gelek zehmetiyan dikişînin bi nebûnan pêwestiyên jiyanê yên rojana. Fermon hûn û vê raportê. Piştî dihê salan ev bû cara yekemîn ku berf wisa vê zehfiyê hat, zarok, xort û keç bi lîstik, kêf û eşq bi xêrhatina berfê kirin. Lê şahiyan wan dom nekir û zû ji vê xewna şîrîn şiyar bûn dema ku nas kirin ku ev berf bû sedema birêbûna têlên elektrîkê û nebûna avê û nan, tevlî şikestina darên şîn û girtina dikan û dibistanan. Rastî em gelek kêfxweş bûn ev 15 sal e ev berfa wilo nehatibû. Bes gelek nexweşî jî çêbû, rê tev hatine girtin, kehrebe nema, emûd tev şikestin, têl tev qetan. Telefona ardî bû ew telefon jî qut bû û bi xwedê fêkî nemaye, xidra nemaye em nikarin tiştekî bênin û nan jî nîne û em nema zanin em ê çawa jiyana xwe berdewam bikin. Bajarê Tirbespiyê ne ji deh sibê ve berf cem tê heta weke îro sibehê gelek berf hatiye û xwedê gelek em mebsût in, zarokê me gelek besitîn û ji xwe derdikevine şarê û li pê dileyîzin û xort û keçik û ev berf beriya deh 12 sal her vê mintiqa Cezîrê berf nehatiye û ji erdê ziraetê re ve berf gelek qenc e. Em kêfxweş bûn jî gelek wilo tade jî li alemê hat. Kehrebe nîne ji dihê ve, av nîne, nan nîne, sûk teqrîben hemû girtî ne. Alem gelek şepirze bû. Jingasê bû min ber berf berf wilo ev ca pêşiya ez berfê dibînim û gelekî kêfxweş bûm û ji xwe re bi berfê leyîstin. Heta niha çima neçû medresê, çima hatin malê? Ji ber ku rê hemû girtî ne û medrese sobe nînin û mazot nîne. Tevlî ku ev berf bi rengê xwe yê spî sîmpola xêr û xweşî ye, lê mixabin di van rojê teng de ê ku miletê me tê re derbas dibe, bûye rengekî reş û tarî, ji ber ku bûye sedema qutkirina û sekinandina hemû pêdiviyên rojane ê jiyanê. Ji bo kanala Ark TV, Dildar Hemo, Tirbespî. Bi rastî ev serma û ev berfa ha berî 80 salî jî dibêjin nehatibû. Bi hatina vê bahoza ser û seqemê li Rojavayê Kurdistanê û bi nebûna elektrîkê, pêwistiyên jiyanê devera Girkêlegê jî ya ku 52 gund li xwe digirê, jiyana xelkê gelek zehmet birêve diçê. Fermon û raporta Berzan Hisên. Serpêhatîkek heye di kolatorê kurdî de dibêjê dixul tune bû teyrokê jî lê kir. Tevlî alozî û asteng û kêmasiyên pêdeviyên jiyanê bi tevayî, îro pêlek, ba û bager ji berfê gihişta Rojavayê Kurdistanê. Rê hatin girtin û ji berî wê jî bi du heftiya eletrîk û av tune bû li Girkêlegê û gundewarê wêna a ku hejmara wa digihê 52 gund e. Ji bo zanyarên bêhtir bo vê pêla berfê me çend hevdîtin bi nişteciyên vî bajarî re li dar êxistin. Gotin. Xêr û bêr e înşaellah. Lê me'el-esef ev demê em tê de bûrin, em miletê hayê feqîr û perîşan wê tê de bibûrê, bê keyfa lê nû mazot tê de kêm e û sermaya û feqîriya û perîşan e. Lê dîsanê em dibêjin înşaellah belkî faleke xêrê bê ser me, ser miletê kurdî û înşaellah. Demekî xweş em vê berfê de bibûrê. Teqrîben heftekî em vê derê Xwedê we kalêm te bê saetekê jî me karebe nedîtiya. Ne kareba heye, ne mazot heye, dinya sar e. Eva çar roj e em hatine ne mehel vebûne, sûk sekiniya. Tê dibînê Xwedê we kalê min te bê ev zarok feqîr e, ne diçine medresê xwe, ne medrese heye. Hema nizanim. Zanê ev ji vê dova berf hatiye, piça mazotê di malê alemê de nîne. Ne. Hawha kalemêrekî daxuyanî da ku ji ber û 27 sala ve pêleke berfê wek vêna negihiştiya Rojavayê Kurdistanê. Ev feyda ev berfa hinê ji sala 86 a ve ewil cara berfa halo boştê ji wê tarîxê heta weke niha. Mudereta vê vê feyde vê berfê gelekî milet hebû ke nahiya meîşî yewmî nan, mazot, Gaz, av, kehrebe ev tiştên hemû jî tedarî pê hate lê kirin ji ber muwaselat nebû heta va tişta pêk bênin. Niha rê meqtû in neqebêna Qamişlo û Dêrikê de, neqebêna Hisiya û Qamişlo de ev rê hemû jî meqtû in ji ber wesailê neqil jî nînin tedarîn milet bû yê Haceta wî heye yê karî wî heye yê bixwaze tiştekî xwe pêk bêne ev tiştê hinê ev feyde hinê ev mudarata hinê berfê milet kir. Lê ji nahiyê kedî ve jî feyda vê berfê hebû ji nahiya zîraetê ve, nahiya erdê ve, ji nahiya gelek tişta ve, nahiya ku erd pê ava xwe bike. Ya ji birîna elektrîk û avê li bajarê Girkêlegê û nehazirbûna neşteciyên wê navxelkê Rojavayê Kurdistanê ji çileyê zistanê re Xuyaya ev pêla berfê bi ser me ve dibarî. Berzan Hisên, Televîzyona Ark, Girkêlegê. Revendên Kurdî li Asya Navîn gelek in û piraniya wan jî bi kar û barên zor binirxdira bin. Ku hinek ji wan mijûl dibin bi fêrkirina zimanê Kurdî û çalakiyên folklorî û belavkirina zanyariyên li ser pêşketinên tevgera rêzgarxwazî ya her çar parçeyên Kurdistanê û danûstandinên wan bi Herêma Kurdistana Başûr re gelek balkêş e û binirx e. Belê temaşevan hêja li ser çalakiyên revenda Kurdî li Kazexistan û têkiliyên Kurda û Kazexistan niha li ser hêla telîfonê Serokê Komela Kurdî Kazaxî Berêz Doktor Mihemed Ehmed Berazî ji Elmata paytexta Kazaxistanê. Dem baş Doktor. Doktor Mihemed. Belê xuya ye têla me ya telîfonê jî ji ber berfê hatiye birîn. Em ê hewl bidin careke dî girêdin pê re. Li kampa Domîz û li bingeha serdemiya lawan xulek bi dirêjiya sê rojan li ser têkiliya di navbera jin û zilam û cudabûn di navbera wan de hat lidarxistin. Ji aliyê tîmek ji keç û ciwanên Rojavayê Kurdistanê hevkarê me Cemîl Osê li wir hazir bû û ev raport ji me re amade kiriye. Li bingeha serdemiya lawan li kampa Domîz xoleyek li ser sê roja hat lidarxistin, di bin dirûşma karê di navbera jin û zilaman de û cidabûna di navbera wan de ji tîmek keç û xortên Rojavayê Kurdistanê yê li kampa Domîz û li ser mebesta vê xoleyê mamosteyên û qutabiyên vê xolê wiha anîn li ser ziman. Ez dixwazim ji wer bes piçekî behsa dewrê bikim. Ev dewra me em jê re dibêjin tesqîf eqran. Dewreka tesqîfî ya em dixwazin bes xortê me û keçê me piçekî li mujtemeyê me fêr bibin. Em ji wan bidin xuyakirin ino çi lê digerê, çi heye, çi nîne. Em dixwazin tiştên hene em em ji wan re bidin xuyakirin ino ev tiştên seh hene û tiştên xelet hene. Tiştên hene gerek em ho fikrê xwe Bi wan tiştan ve girê nedê zêde miho pê neesibê miho ferqatî di mujtema de çênekê. Ez dixwazim ev tesqîf li aqran ez didim mutetewea im. Ez dixwazim keç û xortê me ew ji bin wek me bên vê merkezê, merkeza serdema şebaba xwe bitewînin. Ez naxwazim keçê me li malê bimelilin. Yanî win zanin zirûfê me çi ye ke em di kampa Domîzê bin xêma de ne. Keçê me gelekî aciz dibin. Xwendina wa li erdê ket. Destpêkê de ez xwêrhatina qenedar dikim û ez dibêjim em tên merkeza serdem bernameceke tesqîf dibin, tesqîf leqran ya keçik û xortên wan li mecmueke neşata dibin esîle ne bes bi şeklekê merhe û gelkî em nehsin em bi hevcûrene weke xwe birane em nehsin melil me re çênabe û ne. Ez weke şagirtekî em hatina vê derê em dewra tistê feqran em diqedin û em hezir dibin lê û em gelkî mehrûm bûn û em ji medresê xwe man û ji ewa xwe man em hatin vê dê gele û em aciz bûn bêhna me teng bû di malê de bes em hatina vê derê û em bi xwe nahisin û em hatina em feydekî ji vê derê dibin ku seqafet û em dixwazin û gele tişt hene em bidin xuyakirin û ji hemû kesî re û em keç û xort û em derkevin zana û xwendevan. Rola pîreke û zilamê û cudabûna di navbera herdka dirûşma xoleyekê bû li bingeha serdem ya xortan li Kampa Domîzê. Bo bernama Ark, Cemîl Osê, Kampa Domîz. Li gor Jêdera Sûriyê mafê mirovan li Sûriyê tevî ew bahoza ser û seqemê li Sûriyê wisa jî şer û pevçûn li gelek bajarên Sûriyê berdewam bûn. Gol bajarê Dêrezorê ketîbeyên Artêşa Azad hêrişî pargehên rejîmê li wê deverê kirin. Û di encam de li gor jêderên opozisyonên sih kes ji leşkerê rejîmê hatin kuştin. Û li bajarê Edra li gundewarên Şamê Artêşa Azad ragihandin ku piştî şer û pevçûneke dirêj di navbera wan hêzên rejîmê ku di encam de ku di encam de bêhtirî 20 kesan hatin kuştin ji her du aliyan ve karîn destê xwe deynin ser beşên mezin ji bajêr. Ji aliyê xwe ve Yekîtiya Hevrêzên Şoreşê dabûn xuyakirin bi sedema topbaranek himbiz li ser bajarê Edra ji aliyê rejîma Esed ve bi sedema pêşketinên opozisyonê di bajêr de hijmarek mezin ji xelkê bajêr meşext bûn. Heta niha hê helwêst û daxuyaniyên derbarê lîsta ew welatên wê beşdar Cinêva di wan bibin ji bo çareserkirina krîza Sûriyê bi temamî nehatine zelalkirin. Got ji aliyê xwe ve diplomasiyên bi vê babetê agehdar ji emrazên ragihandinê re gotibûn, vexwendin ji bo beşdarbûna Cinêfê ji bêhtir sih welatan re hatiye şandin û di nav wan de welatê Siûdiya Ereb û Îran û her pênc welatiyên mezin yên di Encûmena Ewlehiya Navdewletî de û Elmanya û Îtalya û welatên cîranê Sûriyê. Lê aliyê xwe li aliyê xwe ve Netewên Yekgirtî ev vexwend red kir û got, Heta niha hê lîsta dawiyê ji ew welatên beşdarî Cinêfê bibin hê nehatiye destnîşankirin û Netewên Yekgirtî daxuyakirin ku wê ev lîste were danîn piştî hevdîtina di navbera şandeyê hevbeş yê Erebiyê û navdewletî bo Sûriyê Exter Îbrahîmî bi her du wezîrên derve yê Emrîka û Rûsya li Cinêfê de di bîstê vê heyvê de. Belê temaşevan hêja min ha jî divegerin aliyê mêvanê me li stûdyoyê mamoste Mistefa Cuma. Belê mamoste berî ku ez bêm ser babeta Cinêfê ez dixwazim ji te bipirsim ev ser rûniştina we bo civîna we bi PYD'ê re pêşerojê de çi garantî cem we hene, çi deman cem we hene ku vê carê bi ser bikevê? Wellahî nîne feqet ew garantî. Leyla zana wa Osman ti demana nedane wa. Wek hazirbûna wan li va civînan ew deman e. Serpêştiya Serok Mesûd jê re deman e. Lakin li talê talê dibînê terefek wextê ku ez yanî wek nemûne carê berê jî va car dî bi serpêştiya Serok bû du jî car dî wek hat kirin. Yanî ez dibêm Vaya guhertine di qenaetê însana de. Heye de gelo xwe diguhêre, gelo wek kurd, wek van partiyê dîn dixwaze pêwendiyê xwe durist ava bike, wela her dîsa lîskeke ji bo vê qonaxa siyasî derbas ke dîsa wek xwe bimînê. Ev bi rastî ji wan tê xwestin. Fe bi rastî tu deman ji tişkî re nîne. Feqet hebûna xwîşka Leyla Zana û mamoste Osman Baydemir hebûna wan wek şihûd li ser vê karê hanê. Ê min îqtirahê min wek pêşneyarê min ez dibêm ha ku îtîfaqekî wilo wê bi serî bibe li taliya talê bira Pkk jî hebe û bira Yekitiya Nîştimanî jî hebe. Bira yanî çend partî Kurdistanî jî amade bin. Partiya Kurdistanê ne jî wek şehedebûnê li ser vê meseleyê bidin kî xeletê dike û kî nake û kî çima dibe û nabe. Ez dibêjim wê dirustir be. Belê. Belê mamoste wek hûn zanin niha wek tu dibînê tu li gel min î ku ev wek derfeta dawî ye bo bo her du aliyê kurdî. Belê. Yanî xelk hûn temsîla kurda dikin. Di di Şerq el-Ewsat de di Sûrî de bi tevahî hûn temsîla yanî hûn vê carê jî hûn negihên li hevhatinekê Belê. wê çi bi serê kurda bê? Wê gelek nebaş bê. Belê. Bi rastî jî ev hata lê ye bawerê min jî. Wan bi hêvî ne serî bibe. Wan bi hêvî ne bi rastî em li hev bên û wezekî nuh baş ji bo kurd çêbibe. Lê ku nebû Ez karim bêjim xelkê me wek sedma li cem çêdibe. Wê gelekî weta îca ji hev cida bibe wek yanî wek wek ez nav lê kim wek du projeyên siyasî her hinek wê li alê alîkê xwe bidin dor wê projeya hanê. Û ev jî yanî wek serêşiya kurdan wê berdewamî tê de bimîne. Û ti xêra Kurda tê de nîne bi rastî. A dirust ew e ku em karibin bigin tefhamekî bi rastî li erdê bê meşandin. Her ku ne wa bê xelkê me wê wê tê de biêşin bi rastî. Baş mamoste ev kaxiz wek tesrîbeke ji me re hatine di ev meşrûeyê lihevhatinê navbera we û PYD'ê de. Belê min xwend gelek jê jî hebûn yanî we digotin Wê kar bikin her du alî li gor berjewendiya ya nerînên şoreşa Sûriyê bi tevahî. Ji ber çi hûn yanî hûn kar nakin ji ber berjewendiya Kurdî tenê? Yanî ew jî we wê jî xistiye we girêdayiye bi opozisyona Sûrî meselen bi hevpeymanê bi çi? Bi rastî ev ne a me kesî ye. Ez nizam kê weşandê yanî min jî dît. Xuya hinek ji xwe re fikirîne dixwazin me girêdin bi tiştên ku ew dibêjin. Nexwe win win li gor berjewendiya kurdî win ê çî dikin? Gor berjewendiya kurdî bawerê min îro girêdaye bi opozisyonê ve. Ji ber ev rejîmê hanê heko bi ser keve û car dî vegere bawerê min dîsa tiştekî kurdî nîne û wê ji PYD jî bistînê. Belê. A. Fe ez bêm guhertinek derûrî ye. Guhertin divê bibe ji rojê pêş ji vî welatî re. Dewletkî demokratî bê avakirin bi rastî. Bê naskirin wecê xwe wecekî federalî bê ji bo ku kurd tê de bigin mafê xwe. Li vir wextê ku bûn meselê mafê miletan li hundirê vî welatê hanê Yanî pirs nema dibîne êca PYD ye yan Azadî ye ya partiyê ya kî ye dibîne a Kurd a. Li vir de ez dibêjim ew ew ê werga dirust ribe û ew peyamdî li gel opozisyonê bawerê min gavekî li pêş e û hîşt ku Kurd cihê xwe bigirin nav wê de jî û nav natewî jî. Ji ber yanî ew pêwendî li gel Amerîka, Ewropa hemû yê yanî her car dihat gotin. Kurd pirsa wî çareser nabe bi dijîtiya bi opozisyonê re û bi rejîm re. Divê bi tefahumê bibe. Yanî yan jî divê em îlelebed dûm şer bikin. Ew tefahuma hanê bi rastî divê di riya opozisyon re be. Em tim berjewendiyê me nîne li gel Beşar el Esed. Heye li gel opozisyon. Tevî aqilê wan ne aqilek zêde demokratî ye, bîtirê wan belkî hîn şovînî ne, bîtirê wan pirsa kurdî bi xweşikayî qebûl nakin. Lakin di hala resmî a fermî ino navê wê Îtilaf li Wetenî Sûrî, ew Îtilaf li Wetenî Sûrî wek wek şexsiyekî menewî em pê re gihîştine tefahumekê, wesîqayek heye, ew wesîqa hanê mafê kurd dide xuyakirin. Vaya me gotiye, bi nûnerê hikûmeta Brîtanî jî me got. Em em nikarin îstîmrarî bikin di vê meselehan de heko pirsa Kurd Cinêfê de nebe xalek ino piştî guhertinê divê yanî sekin ser çê bê çareser bibe yanî eva divê derûrî ye bê nivîsandin ku ne wer bê tu daman ji tişkî re nîne. Ne wa bê belkî mumkin ew neçin Cinêfê jî. Ew îcar ji me gişa re bi hev re dimîne, ji encûmen re dimîne bi rastî ku karibe biriyakê tê bisînî. Belê. Belê mamosta bi mercê we şertê we bi êgo we danî ku wek lîkolînek çê bê ser komkujiya Amûdê û Til Xezal. Baş yanî ku ev mumkin e ev ber ev merc pêk newê win win ser biqevêzin yan çi? Na wela em ser tişkî naqevêzin. Li cem me Çend xalên esasî hene. Ewa bi xwe sê wek sê rêbaza em li hev lê kin. Yek jê girêdana PYD li gel rejîm û yanî divê ji me re zelal bibe ev mesele. Ya dîn va mesaîlê dîn hemû ê însanî, kuştin, girtin, lijnayekî tehqîq çêbibe û mesûlî bê xuyakirin û çên nabe ev mesele wilo derbas be. Wela terefekî ji xwe re kir û derbas bû hema yanî çekê wî heye divê em nebêjin. Na eva çê nabe. Û a dîn a siyasî ye bi rastî. A siyasî me hiştê talê heko li vayê pêş me îtîfaq çêbû û xwe dan ber berpirsariya xwe û rojê dîn xelkê girtî hatin berdan û li lijnameyê tehqîqê çêbû û çûn lêkolînê bikin û mesûliyet bêne xuyakirin û li ser erdê qebûl bikin, El Partî bi azadî kî bê yanî î ku îmkan heye dikarê deh ketîbê xwe çêbike wê çêkê û divê bê qebûlkirin. Kengî evina gişî bi serî bû em piştra pirsa siyasî behs dikin bi wana re. Wê ne biçe demek dirêj de. Ê belê naçe demek dirêj bes ez dibêm yanî bira Em lîskê bi hevdu nekin. Heko armanca PYD bes hatê ji bo deriya Encumena Niştimanê Kurdî re derbasî cinê bibe, êna te gelek xelatî kirine. Ew xelatiyan divê li ser sekin çê bibe û bêje min xelatî kirî. Bêje min wa kirî. Mesûliya xwe bide xuya kirin. Belê mamosta ser çûna Cinêfê jî Cinêfa di dua û nê çawa bikin û wek em dizanin ji niha di nûça de jî hat xuya kirin ku vexwendin hatiye ji Siûdiye û Îranê welew ino red jî kirin vê vexwendinê lê bes mumkin e beşdarbûna va her du du welatên dijî Kurda wek em bêjin çi tesîra çi bandora we li we heye? Niha di yanî berî du roj Îtîlafa Wetenî Sûrî dibêje em hetanî niha jî ew dawa ji me re nehatî resmî. Berê. Hewa ji xwe re bi dev tê gotine. Û sozek hatiye danîn 22 dê manga yek, mumkîn e ew jî bi serî nebe. Yanî Cinêv bawerê min mumkîn e mewîdê wê carekî dî bê guhertin û mumkîn e qe ne li Cinêv jî çêbibe wek ku Exder El Îbrahîmî got mu'temerê Cinêv mumkîn e ne li Cinêv çêbibe. Yanî derî di her warî de vekirê ji ber îtîfaq li ser her tiştî nebûye. Belê. Hinek jê girêdayê bi wez'ê îtîlafa, hinek jê girêdayê bi wez'ê Rûsya û Amerîka û nêrînê wan li vê meselehanê. Niha mumkîn e hinek dewlet em îtibar bikin belkî hatibin vexwendin ji wêna re. Lakin îtîlaf teblîx kirine yanî berî du roj hîn nebûye. Madem nebûye ez dibêm Bi nisbetî wan yanî dikevin yanî wek problemekî daxilî. Belê. Li cem wan qenaetek heye bi rastî li cem opozisyonê bi hema bi ferehbûna xwe gişî em li ser hev bihesibînin. Ew problema hanê ino ro bi ro kuştin heye, bi ro bi ro xerabûn heye, ro bi ro wez'a pîstir dibe ku yanî dihêle çareserî dû re zortir bibe. Belê. Fe li cem wana ew çêbûye no wella Cinêv belkî baş bê, belkî vî miletî xelas ke ji kuştin û ji xerabûnê. Heko bi serî bû kê gor Cinêva yekê be. Ji ber Cinêva yekê ew xalên bingehî danîne. Bi nisbetî rejîmê çi bibe, biçe, neçe, bi nisbetî mafên mukewnatên dirê Sûrî, bi nisbetî yanî musteqbelê Sûrî. Ez dibêm gor wêna wê tiştekî baş be heko bi serî bû. Û û gerek di wê merhela întîqalî de. Ku levhatin di navbera we de çêbû, mumkin e win serbixwe tu win û pê bi tenê win herin. Kurd yanî. Kurd tenê serbixwe bê hevpeyman û bê heyet tensîq. Şandek serbixwe. Yanî bi rastî ême daxwaza me ev bû, Kurd bi hevdu re wek kutlakî serbixwe bê. Belê. Wek bê naskirin eva ê Kurdiya ye. Hestê te mamoste di dawiyê de. Hestê te tu çawa mutfeilî tilfî tiştî didnerî? Wellahî ez îhtîrama xelkê xwe dikim bi rastî tefaula min kêm e bi nisbetî her îtîfaqekî PYD re jî û bi nisbetî Cinêv jî. Lakîn em kar dikin ku em karibin belkî wî erdê hanê serrast kin ji bo em karibin baştir ser bimeşin û hêviya me ji PYD ye bi rastî her tiştê ku nebûye ji aliyê wê ve nebûye ji wê tê xwestin bîtir Ku xwe bide ber pirsyariya xwe, ez dibêjim ku wa bibe wê îmkaniya tefahumê hebe û belkî musteqbelekî baştir ji bo Baş gelê me mamoste be. xelk gelekî mutefeil e bi hatina Leyla Zana û Belê Osman wele. Baydemir mutefeil in bi we jî ku Belê em hûn jî bigihên mutefeil in. tiştekî Belê înşallah. mutefeil Zor înşallah bi spas serî bibe. mamoste Ser çava. Mustafa Cuma bi Çava. amadebûna te li studyoyê îro bi me re. Spas bi we jî. Doh. Doh şandeyê navdewletî û Komkara Erebî bo Sûriyê Exter Îbrahîmî ji her du aliyên şer li Sûriyê demborînek diyar kir heta 27 vê mehê ji bo nîşankirina şandeyên xwe dan û standin. Aştiyê di Kongreya Cinêfa di Duwan iyê ku wê di heyva bê de were lidarxistin. Ji bo çareserkirina krîza Sûriyê ku ji aliyê xwe ve Xewla Meter berdevka bi navê Îbrahîmî ji ajansa Reutersê re gotibû, Me dem borînek ji her du aliyan re nîşan kiriye ku wê dema dawî bê ku dema dawî bê ji bo tomarkirina navên endamên her du şandeyan bi serokên wan ve. Li gor Tora Sûriyê ya Mafê Mirovan ku bi sedema ser û seqema bahoza Alexa ya derbasî welatê Libnanê û Urdunê û Tirkiye û Sûriyê bûyî, 12 zarokan jiyana xwe ji dest dan. Di nav wan de deh zarok li bajarê Helebê bûn. Her wiha li gor heman torê ku şeş zarok yên nû hatîn jiyanê li gel jinek kal û kampên penaberan li Sûriyê û Tirkiyê bi sedema sermê jiyana xwe ji dest dane. Ku di dema borî de jî Koalîsyona Niştimanî ya Sûriyê li ser pêca xwe ya fermî ragihandibû, zarokek li Helebê û yek din li Himsê jiyana xwe ji dest ji dest dabûn bi sedema sermê û bahoza berfê. Hêja ye em bi bîr bînin ku li gor geş û seqaya cîhanê wê ev bahoz çar rojan berdewam bike li ew deverên ku bêhtir ji sê milyon penaberên Sûriyê lê dimînê. Hevpeymana Niştîmanê ya Opozîsyona Sûriyê biryara xwe derbarî serdana Rûsya de piştî hevdîtina sê aliyan sê aliyê di ya bîstê vê mehê bi dê çalakvanekî ji hevpeymana opozîsyonê ji ajansa Interfax ya Rûsî re eşkere kir. û got, Hevpeymanê li ser serdana Moskowê erê kir. Lê roja serdanê piştî hevdîtina di bîstê vê mehê de ya li Cinêfê di navbera Rûsya û Amerîka û Netewên Yekgirtî de wê bê destnîşankirin. Şandeyê taybet yê Serokê Rûsya bo Rojhilata Navîn Mîxaîl Bogdanov di dawiya meha borî de ragihandibû ku serdana herî bilez ya Moskowê dê berjewendiya opsiyona Sûriyê de bê. Sekreterê Giştî yê Netewên Yekgirtî Ban Ki-moon berî niha ragihandibû ku piştî civîna bîstê Kanûnê dê vexwendiyên tevlîbûna Kongreya Cinêfa du ya ku biryara di 22 ê Çileyê sala 2014 de wê bên belavkirin. Netewên Yekgirtî hişyariya bihêzbûna rola grûpên radîkal li nav opsiyona Sûriyê de da xuyakirin. Berdevkê Sekreterê Giştî yê Netewên Yekgirtî Martin Nesirkî ragihand ku belavbûna çekdarên radîkal di nav opsiyona Sûriyê de ne diyardeyeke nû ye. Ji ber vê yekê çend welatiyên Rojava alîkariyên xwe ji bo opsiyonê rawestandine. Nesirkî doh di hevpeyvînekê ajansa Îtar Tass ya Rûsî re got, Zêdebûna şer û pevçûnan li Sûriyê ne di berjewendiya tu aliyekî de ye. Û derbarê beşdarbûna opozîsyona Sûriyê di Kongreya Cinêfa di duwan de, Nîsêrkî diyar kir ku pêwîst e opozîsyon bi xwe endamên şanda xwe ya ku tevlî kongreyê bibin diyar bike û divê û divê ev şand yekgirtî bê ji ber ku gelek grûpên opozîsyonê hene û piraniya wan jî li hev nakin. Her wiha Martin da zanîn ku Kongreya Cinêfa di duwan ne tenê wê rojekê bimînê lê ew ê weke proseyekê berdewam bibe û hêvî xwest ku aliyên beşdar bikaribin piraniya dozên girêdayî krîza Sûriyê ve bi di kongirekî de çareser bikin. Belê dubare ser nûçe. Nêçîrvan Berzanî, helwêsta Bexdayê li beramber rewşa penaberên Sûriyê rexne kir. Ji bo lihevanîna Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û Partiya PYD'ê civînên li Hewlêrê berdewam in. KCK piştgiriya civînên di navbera Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û PYD'ê de dike. Bi sedema barîna berfê eleketrîk li piraniya deverên Rojavayê Kurdistanê hat birîn. Vexwendina welatên wê beşdarî Cinêfa di dwa bibin heta niha bi temamî nehatiye zelalkirin. Koalîsyona Sûriyê wê serdana Moskow bike. Belê me nûçe ji we re pêşkêş kir, bimên di germiyê û xweşiyê de.